Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser doseya girtiyan yên di zîndanên PYD de û ku îro jî sê sal bi ser girtine Fuad Îbrahîm re derbas dibin û heta weke niha jî çarenivîsa wî nexuya ez ê birê xwe bime cem birêz Beşar Emîn endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Birêz Beşar Dembaş heta çi demekê doseya diyarkirina çarenivîsa girtiyan wê bêçareser bimîne? Welehî ev silav û rêz ji we re, hurmet ji we û karmendê we û temaşevanê we re. Baweriya min û cejna we pîroz be, cejna Newrozê li we tev Gelek spas ya te jî pîroz mamosta. Li miletê me, li miletê me tev dî. Ez bawer im yanî ev mesela a kesêk çarenivîsa wan ne diyar e. Rastî heta îro ev heya di nav me û va va xelka de ev heya wek problemê yanî heta îro ev yek ji wan tiştê serekî êk dibin herqele di riya karê me de û ez dibêjim wek di rapora we jî dihat ev hema derbas bû li ser meselê bêtir çi Fuad be çi xeynî wî be geleka yanî demek dirêj ser wan re derbas bû û ez dibêjim di îro de anha li dinyayê li cîhanê tevdî ji bona korona mabe ev ev nexweşiya hanê xelk êdî di gelek ciya de girtiya berra berdidin ji bona xatirê ku ev mesele sivik bibe ev mesela yek ji yek ji ji karê êg Êg hemberî vê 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 feyrûsê bisekirin, korona bisekirin, ev nexweşî bela neb yek jê yek jê imkanî hebe girtiyek bên berdan bên berdan. Îro anha va rejêma rejêma Esed va îro Sûriye dê di 22 dê Adarê de di 22 dê Adarê de mersûmek derxistin ino wella em efû ser cera em û der û nizanim çê yanî tê bîra me No munasebake, tişteke, wed'eke va yanî rast derew em nedibêjin rejêma Esed tişkî seh dike, tişkî baş ew ew bi xwe îlamî ye di nehiyê xwe de yanî yanî mewqifeke tê hestê ji marê wela no ev heye ji bo ji bo vê mavê gerek evana çil cem wan çil cem xeynî wan gerek kare kirvana gerek cuhde kirvana him Yanî ev hene gelek esbabê hene. Îro me got rastiyek jê munasib du munaseba Newrozê hatibû. Sê yanî wela ev ji bo vê problema di nav me û xwe de sebeb girtiya gerek ev heye di nav me xwe de hilaniyana gerek ev mesele li cem bisekiniya û karîbana kar bikirana. Dûr em ê em ji wan re dibêjin, em ji xeynî wan em dengê xwe dibin. Heta kengî teyîb ev mesele wê wa bimîne, çima wê ne zelal be? Eger eşkere ji me re bibêjin, yanî da xuyakirin in wella wella yek du du belkî dizanim çê yanî mesûliya hevalê me tê de heye, Negotin ne inu me ka me çi kirine, ka mesîrê wan yan inu wella ew ê bên ber Baş e mamoste Beşar, pirsek di vir de heye. Te amaje bo çendê kir ku rejêma Esed jî girtiya di berdê, PYD jî, Qesedê jî girtî berdan bes malbatên çekdarên DAIŞ'ê bûn. Îro jimareyek serbest berdan. Lê ez dixwazim pirsa Fuad Brahîm bikim ku sê sal îro derbas dibin. Heta weke niha tometa wî Çi ye, ji ber çi çarenivîsa wî nayê xuyakirin? Weke ENKS dema ku we nav pêşkêşî Qesedê kirin, navê Fuad Brahîm di nav de bû yan na? E çawa? Wextê ku me ji wan re nav nav me danê, me da navê navê Fuad Brahîm navekî sereke bû, çawa me nedayî? Me dayî wan, me dayî Fransîya, me dayî tevda, Navê Fuad Îbrahîm di nav wan nava de yê, guman carekê tenê jî xafil nebûyî ji meselê di lîsteyê de û carekê tenê jî navê Fuad Îbrahîm xafil nebûyî bi rastî. Yanî hevalê me li ku li kîjan cî çi kirine carê yanî yanî navê Fuad Îbrahîm Bi rastî jî jê xafil nebûn ebeden. Carekê Baş e, tenê ji bersiva lîste. bersiva Qesedê ji we re çi bû mamoste Beşar derbarê çarenivîsa we eger ku hinek diyar kiribin bi hişkere gotibin we tiştek heye di vê derbarê de? Ji me ji me re soz dan ge ew ê lêkolînekê bikin û ew ê ew ê ew ê ew ê hol bidin ge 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 van kesanana bi cî bikin û û nizanim çarenivîsa wan çi ye û û elesas berdin jî êk yanî bes heta îro tu netîce tu tiştê wa bi nisbetî Fuad Brahîm yek ji wanê êk çarewîsa wan nexuyayî hetanî nuha ji me re tiştekî cewabek qet'î xweşik nedane hetanî nuha. Baş e mamosta Beşar. Mercê diyarkirina çarenivîsa girtiyan yê herî sereke bûye ENKS'ê derbarê nêzîkbûnê de ku ev demeke bêdengî derbarê nêzîkbûnê de jî çêbûye. Gelo çi pêşketin di vê nêzîkbû de çêbûye ji aliyê ENKS'ê ve kêmayî heye yan jî ji aliyê PYD'ê ve? Ji alî ji alî encûmenê de, ji alî encûmena me de, meclisa me de ma wê çi kêmanî çêbibe? Me tiştek bû me gotiye e û hetanî anha jî xelk dostê me û wan dost êk êk di nav me wan de dilivin ji me wan her du ciyar jî dibêjin em dibêjin ême em amade ne tu guhertin di mewqifê me tune li cem wan e tiştekî heye li cem wan e. Yanî ew ê yekcarna mubadere nî, ew ê dengê xwe bidin, ew ê mubaderena bikin. Meselen berî nuha şandeke wan çû ziyareta mekteba me yî a a Rojhilat a a Qamişlo pîroz kirin. Tiştekî gavek baş bû, îcabî bû. Lê heta nuha tu proje, tu karek ji rengê tedî bêje em bi vî rengî dixwazin em nêzîkî hev bibin heta îro tiştekî ji wî rengî nekirine. Yanî em tevî meseleyê girtiya û tevî meseleyê dama û tevî meseleyê cardî îlamiyên tewettur çêkirin, îlamiyên hinek hinekî nexweşkirin jî tevî wê jî me got xem nake wextê tiştek cem wan hebe, projeyek hebe, karek hebe ji me re teqdîm bikin bê em vî rengî dixwazin em nêzîkî hev bibin, vî rengî em dixwazin em yekhelwestê, yekrêziyê çêkin, vî rengî em dixwazin em vê vî karî bikin wextê Em ê li ser bisekinin, em ê ka em ê bên e, em ê bên na, em ê bên ev xala han dûr e merê karibe hazir bike ji guftûgoyê re merê karibe hazir bike em wan mere nuqata îca behs bike ev mumkin e ev ne mumkin e ka bi çi rengî yan jî bera ji me bixwazin wextê gil cem wan tune bera ji me bixwazin bê ka çi proja we heye hûn bi çi rengî dixwazin ê me em amade ne em karibin tiştekî teqdîm bikin. Em karin me berî nuha jî gotiye em karin bê îtîfaqa Duhokê miswedde xey were em ê li ser kar bikin. Em karin bêjin kar nî em karin meşrû'kî din daxîl em karin tiştekî bikin. Lê ji ber gi mubadere a wan ê û ew pê manî ne ew lazim gi gi tişkî teqdîm bikin loma em dibêjin em em li hêviya wan em li bendî wan in gi ji me tiştekî teqdîm bikin wek meşrû'ekî ji bo em ser guftûgo bikin, em ser Wateya gotina te birêz Beşar wateya gotina te ku ti pêngav nehatine avetin yan jî bi awayekî din bêjin em karin bêjin nêzîkbûn hate jibîrkirin babetek bû bo dema çend mehekê ji bo ragihandinê hate behskirin û hate jibîrkirin di heman demê de jî. Walla em bi hêvî ne na, ji ber nêzîk nêzîk, pir nêzîk jî yanî kesê ê etrafêk em dîtine ji ber gotine yek rêzî yek rêzî, yek helwest em dixwazin hûn ber bi hev bên, em dixwazin hûn nêzîkî hev bibin. Emerîkî bi taybet ez vekirî dibêjim emerîkî bi reng bi taybet Dixwazin em wan nêzîkî hev bibin, dixwazin em wan karibin karekî bikin. Lê di baweriya min de Amerîkî jî ne li wê dereceyê ceddî ne di vê meseleyê de. Ceddî bin, karin di roja de, heger em nebê di saeta de, karin me re nêzîkî hev bikin, me re bînin cem hev, em wan karibin karekî hevbeş bi hev dir bikin û di bin riayet, di bin îşrafa wan de û di bin em dixwazin jî bi rastî di bi riayeta Serok Barzanî be. Na, em nabêjin in welantî ême ji alî me de me negotî xelas û bes ji alî wan de ew ser wan disekin. Baş e, ev mijara te amaje pê kir ku Amerîkî dixwazin û aliyê hûn bi wan re dirûnin. Babeta diyarkirina çarenivîsa girtiyan gelo di wan li ser wê astê jî ser mêza wan tê guftûgokirin yan jî hene kesê ev merc daye alîkî çareseriyekê bi rengekî din Na wela me nedayî alîkî. Wela em car bi car dibêjin, car bi car. Em dibêjin, em dibêjin em amade ne ji guftûgoyê re tevî ev mesela girtiya jî hîn çareser nebûye. Em dibê em amade ne ji guftûgoyê re tevî meseleyê çarenûsa van girtiya diyar nebûye. Em em vê car bi car hevalên me çi ê hey'a komîta ew destaya serokatiya encûmenê yê Çi komîta a a têkiliyê derve. Yanî car bi car vê meselê dibêjin ji wan re û ne ji alî me tê nayê jibîrkirin mesela girtiye. Ebed nayê jibîrkirin. Hîna hîna weke merc babeta diyarkirina çarenivîsa girtiyan weke mercê serekeyê enekesê me ye ji bo nêzîkbûnê. Na hîn nebûyî wek me nehiştî wek merc na. Bes em em wek bîranîn em tînin bîra wan. Wek wek em tînin bîra wan ino ev heyî lê me nekirî merc hetanî îro eger me kirina merc me hê gota em nakin û em rûniştinê nakin û em guftugo çênabe heta ku em çarenivîsa van kesana em cî nekin. Na me nekirî merş lê li cem me nayê ji bîrkirin jî besmaq. Baş e mamoste Beşar, nêzîkbûn gelo niha di çi qonaxê de ye? Qonaxa dikarê tu bi nav bikî çi qonaxeke destpêk e, pêş ketiye, berevdayî ve çûye yan jî paş de vegere? Ez dixwazim tu bes qonaxê bi nav bikî. Di baweriya min de ev mesele eva te dî ev ev koronayê bêçî îro ketî sedara îhtîmama xelkê ciyê ciyê giringiya alimê yê û heta tu dibînî meselê siyasî mezin îro ana sekinîne û têkiliyê dinyayê ê cîhanî sekinîne di mesela yanî yanî ev karana sekinîne ji ber ev mesela hanê erebî çêbûyê ev karana giş sekinî ez dibêjim eva me jî Îro canibeke jê yanî ana canibeke ji vê meselê yanî ana alem tev di malê xwe de ne, alem tev di îşê xwe de yan kes li ser meselê siyasî îdî bi wê ehemiyetê di îro de di vî zerfî de nesekinî. Ez bawer im ev qonax derbas be ew ê mesela me wan jî û hinek meselê din siyasî jî di hundirê Sûriye de çi wekî din jî ew ê ev meselane Wê baş bên livandin û wê kar li ser baş be bi baweriya min. Baş e mamoste Beşar dawîn pirsiyar. Mezlûm Ebdê fermandarê hêzên HSD dibêje di twîtekê de mizgîniyê dê dibêje derbarê yekhalwestiyê wê tiştek çêbê. Gelo ew mizgînî çi ye, çi di pêşerojê de ye, çi di bernameyê de heye ji bo pêşerojê? Ev heya a dîtina dawî a nêzîk gi xelkê em û wan dîtin, nêzîk bû ev dîtin hanê, ev dîtina hanê di vî di vî di vê quna di vî zerfî de bû. Yanî bêtir îlhah hebû ji baweriya min li ser hevalê me ji bo dît ji bo em karibin yek helwestê yek yekrêziyê çêkin. Ez dê eynê eynê wextê dijî ev gotin ji wan jî hatî gotin. Ev tişt ji wan re jî hatî gotin, loma mezlûm îstînadê dide ser. Îstînadê dide ser cihûdê ê cihûdê ê dosta, ne inu ser wek mewqif ji alî me de ya ji alî wan de, me wan Yanî tiştekî em bêjin pêşwext rêkeftin ser hatiye kirin nîne, bes bi tenê ew jî weke istintacek em karin bêjin ev twîta belav kiriye. Wê hevdu dîtibin jî belkî dîtinek wilo ne ne yanî mimkin e dîtinek jî çêbûbe ez vê jî ji te re dibêjim lê ne ew dîtinak te dîtibê ji umûr her yek li ciyê wê danîn û der û bird wê dê ew ê ye bi rastî baş temhîd kir dê in wela dîtin çêbibin û kar û xebat çêbibe li ser vê meselê. Ez jî dibêjim ez jî mutefa'il im Ge îhtîmalatê îhtîmalatê dîtinê û îhtîmalatê guftûgoyê û îhtîmalatê ge em bigên em bigên yek helwestekê yek yek rêzîkê ez bêjim ew îhtîmalatê wê xurtir in ji ê feşela wê ye. Gelek spas ji bo birêz Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku tu li gel min bûyî gelek spas.